Van hêja em ê niha biçin Libnanê her derbarê vê mijarê de berdewamiya vê yekê. Niha Mistefa Zêdan çalakvanê sivîl li welatê Libnanê li Birc Hemûd li Libnanê wê tevlî me bibe. Kak Mistefa dema te baş di destpêkê de em werin li ser van rûdawên dawiyê bi taybetî di navbera penaberên Sûrî û xelkê Libnanê bi taybetî derdikevin. Em li ser sedemên derketina van aloziyan rawestin. Sedema vê yekê çi ye kekê Mistefa? Dema xwe baş be. Nûnê Sekûb teqrîrê de winha zekir kir badê Cebhet el-Nusra serî wê eskerê li bin qut kirin da ezma yanê beleş bû û îdo bi bi şeklekî ney tebîî teqrîben tekîbê teyaratê Libnanê gişkî mutefeqen bi îtîbar me exlebê menatiqê Libnan bira dibine yanê. Yanî tiştekî resmî tune ji nahî hikûmê de wela bil adê ku beyanat derdikevin ew menşûrat de behs dikin cîhad heye yanî cîhad heye ku meriv kanibe raca bike. De di vê denkê de menşûrat derxistine û Surelî ji vê mentiqê derkevin yanî hemî mentiqan teban û hîdok jî dibêjin lejne fil mentiqa yanî kesî muheded tune şebab il mentiqa. Seba vê havî rî dişem riya dişemê jî 57 hale î'tîda çêbûn û di her 23 hale bûn. Hîro jî heta niha tiştek tune yanî. Taban niqatê milet pir lê heye cêş intişar bê derek intişar bê û heta tiştek tune yanî tiştekî ku Yanî Kekê Mistefa heger em werin li ser ew êrîşên li dijî penaberan hatî kirin. Dikare ji me re bêje ew êrîş çi bûn, çawa hat kirin, ji aliyê kî ve bû, ew zerarê gihayîn penaberan bi taybetî. Heger tu bikare hinekî li ser vê biaxive ji me û temaşevanan re. Mistefa Mekr sewt me wedah bû bes. Ez ê pirsa xwe dubare bikim. Min pirs kiribû derbarê ew êrîşên li ser penaberan hatî kirin. Ji aliyê kî ve bû bi taybetî? Ji aliyê gelê Libnanê xwe bû yan hikûmet jî tê de beşdar bû? Ew êrîş zerarê wê Çi bûn? Heger te bikare li ser vê hinekî biaxivê. Niha em yanî berê î'tidaatê berê maruf bûn ser sûret yanê taban teyaratê hane dide sewra Sûriyê bes vê xitire yanî em dinêrin ino teyaratê ku berê bi sewra Sûriyê re bûn wana jî ti teherruk nekir yanî wela beyanat wela tişt yanî tiştek nekir nekir sebebî wedayî yanî ba delîl ino îtîfaqek îtîfaqek mabînê gişka de û hikûmatê heta niha tiştek nekirî û bilhasê jî hikûmat pir munteşir e Libnanê de ye. Belê yanî derbarê vê yekê de we xwe negihand rêxistinên navdewletî bi taybetî Netewên Yekgirtî ku amade ne di nav kampan de. Yanî we xwe negihandin wa sedemên vê yekê çi ye? We ji wa re kul û derdê xwe negotin derbarê vê yekê de. Heger we xwe gihandibina bersiva wan çi bû derbarê vê yekê de? Haliyen yanî wefdek wefdek bir şekil bû taban em ê mecmua mujtema medenî em tê de dijîn ne. Hikûmet niha kesî nikane îstîqbal bike divê no weda samih nake em kesî îstîqbal bikin û tewasilê me bi munezematê Libnanî de hene em bihêz ku no em bi tev karekî bikin vê ezmê em derbas kin yanî lano weda Libnan pirî mes ez û mişkile jî nûnê em tin yanî ti cîhet tune ino em raca bikin yanî mesela li ku navî cihake mueyen belediyak be ew hizbeke mueyen be tune kesî raca bikin bes ino mesela Birc Hemûd li bine dikin binî menşûrê xwe dikin şebab Birc Hemûd. Yanî ji bo Birc Hemûd dikê kê rica bike? Yanî kes resmî tune tebenî nake vî karî. Îdo vî karî jî yanî nûro dikê ez ser ser ber ser milet milet diho kesek neçû ji xwe her kes di hundir malê xwe de bû. Di gişt wisa re yanî ebeden bajêr kesek tê de nema xênce berek tene. Belê derbarê dawî de jî hikûmeta Libnanî jî biryarek derxistibû Kekê Mistefa dibêje yanî Ew penaberên ku li bi taybetî Libnanê dimînin wê hinek wa vegerin bi taybetî li Sûriyê. Heta çi astê ev zanyarî li gel we rast in? Gelo tiştek wisa hatiye kirin ku penaber vegerin aliyê Sûrî? Temamen. Di vê derkê de îşkaliyeke din çêbû. Meseleyê ku lejîna vedigerina Sûriyê fetra berê rast ket ku Sûriyelî hanî ku li vê derkê di xoliyê xwe ku ser ketibê 200 dolar dide her şeş mehan. Hikûmetê Libnanê rabû efû derxist ku 200 dolar te nebê bes bilmuqabil tu herî hidûd. Îda ku derî hidûd ji te re girtê xitim dikin yanî şeş mehan heta pênc sala xitim dikin. Yanî halatê wanê pir çêbûne. Sebebî hewî jî ev pir mezin çêbî lewma pir milet vê erkê muxalif û exleb li hev xistine gişkî bû sê sal û çar sal dîsa yanî va vê vê va bi xwe mişkilake mezin e û va jî çêbû yanî bû hicetek ino bes milet sebir dikine yanî ku niha yek bê girtin ser ku kertê xwe ser ketibê di mubeşerete kertê wî jî distînin kertê diçirinin û dişine hudûd. Yanî tikî bê va jî tekmîla wê yanî tekmîla wê hedesî bû yanî ti tefsîr jî bîtir tune seraheten yanî. Belê em ê werin Kekê Mihemed Mistefa em ê werin li ser rewşa penaberên Sûrî û di nav wan de penaberên Kurd jî em ê bi taybetî rawestin rewşa wan di nav kampatan çawa ye bi taybetî danûstandina wan li gel rêxistinên navdewletî rewş bi tevahî di nav penaberên Sûrî li Libnanê çawa ye? Alo. Nizanim heger deng diçe kekê Mistefa ez ê carek dî pirsa xwe dubare bikim. Min pirs kiribû rewşa penaberên Sûrî bi taybetî Kurd di nav kampan de çawa ye bi taybetî ji aliyê alîkariya navdewletî ji wan re. Rewş di nav kampan de çawa ye? Haliye tiştek em nikarin zekir bikin lewma te nizam min sualê te bi debit fehm nekir bes kurdê me heta niha haliyan tiştek nekirine lê hesabê me vê derkê û cê me. Ez neçar im ez te bibirim kekê Mistefa deng di navbera min û te de ne baş e. Em ê hewl bidin di geşteyên bê de em zanyariyên bêhtir li ser van mijarê bizanin. Belê gelek spas bo Mistefa Zêdan çalakvanê sivîl li Birc Hemûd li welatê Libnanê ti me re bû. Gelek spas.